Bînerên hêja niha jî em diçin Berşelona li ba hunermendê Kurd Xenî Mîrzo. Xenî Mîrzo bi sala li Berşelona dijî. Li wê de karê muzîkê dike û ya dinê jî berî salekê hunermend Xenî dest bi karekî gelekî balkêş kiriye ji bo alîkariya zarokên Kurd him li Iraqê him li Sûriyê jî taybetî ewan kesanê ku di kampa de ne û li wê de jî li aliyê Şengalê rêxistinek vekirî bi navê Mîrzo Music ku li wê de zaroka perwerdeyiya muzîkê dike û amîrên muzîkê ji Ewropa kom dike û radestî wan zaroka dike. Ev salek xebatên wî berdewam dibe. Niha jî Xenî mêvanê bernama Heft Reng e ji Berşelona. Em ê hinekî roniyê bînin ser kar û xebatên wî û bi taybetî jî di dema vîrusa korona de. Mamoste Xenî gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Destê te sax bi ser ev xebatên ku tu dikê. Ez pêşî jî werim li ser xebata Mîrzo Music ya ku niha te bi rê ve dibe û te alîkariya zaroka dike çi yê li ser çi hatiye avakirin û çawa xebatên we dibin? Spas Luqman dîsa ji bo vê derfetê de dema em karibin ji bo karê xwe bigihînin gelek miletê xwe nas bikin vê rewşa yanî rewşa korona tesîra wê çawa bû li ser kar û di vê zerfetê de me çi dikir bi rastî dîsa spasiya we dikim. Tu zanî ev tiştê ku bi serê dinyayê hat korona çikî ne normal bû bi rastî heta tesîr xwe gelek li me kir li karê me kir bi rastî çi li Şingalê û çi heta di vê derê li Îspanya û li gelek cihê dî ji bona berdewamiya vî karî bikin gelek tesîrê xwe negatîv li me kirin. Bes wî di wî zerfê ha de me berdewam dikir bi rastî Luqman me kar û xebatê xwe dikir li herêma Bask weke tê xuyakirin serokê Munezema Muzîsyenê Bê Sînor ew hevalê xwe yanî berdewamiya berhev berhevkirina strumenta dikirin li herêma Bask û yanî û hîn jî em berdewam in bi rastî di vî karê ha de. Belê. Xenî ji bo meheda te yan jî em bêjin rêxistina ku tu saziya ku tu bi rê ve dibi niha ji bo muzîkê. Niha li Şengalê li Xanesorê wek ez zanim li wê de we ciyek vekirî wek navendekê zaroka perwerdeyî muzîkê dikin û xortek bi navê Fehed Herbo ew li ser disekine û ew bi xwe jî muzîkjen e kar dike. Ev rêxistin yan ev sazî çawa yê? Çi li ser çi hatiye avakirin, mebesta te jê çi ye û tu çawa karê xwe bi rê ve dibe? Bi rastî ev sazî kêmî salekî çêbû me ava kir li Şingalê ew jî bi têkiliyên hevaltî çêbûn. Bi rastî min û Fehed me hev nas nedikir bes ew ew baweriya min bi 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 ew çand û hunera Kurdê me Êzîdî dihat bi ew wêranbûna wê çandê, wêranbûna vî miletî, wêranbûna Şingalê. Ê me bi rastî ev karê ku me kir bi Fehed re bû kesên di vê saziyê kar dikin. Weke vê em di hemberî vê êrîşan DAIŞ'a hemberî vê wêranbûnê de divê em tiştekî bikin bisekinin ji bona çand û hunera me ya Şingalî bi ser nigê xwe bimîne û berdewam bê û xort û keçik û zarok werin bixwînin hunera xwe, muzîka xwe Şingalî û berdewam bin ji bona ev ev hunera bi emrê bi hezarê salan e bi bi destên va kesên kesên serreş û direş newê windakirin, newê wêrankirin. Îcar karê me bi rastî wek min ser got kêmî salikê çêbû Luqman. Bes ew kêmî salik bûna yanî şolê deh heyv, heşt heyv, deh heyv çêbûn bes em gelekî gelekî jê kêfxweş in û yanî zêdeyî wek çi bê zêdeyî perspektîvê me bû gavine gelekî mezin avêtin ev senterê Şingalê çêbû. Berê û yanî dibêjim ev sentr wek vê gelek karan em ê bigirin Luqman yanî ev tiştek ji wan tiştê ku gelek karê çand û huner ji Başûrê Kurdistanê û Rojava nêzîkî em pê bînin em karibin tiştna tiştine dî bikin bi rastî. Belê. Belê dizanim ku tu bi alîkariya hin muzîkjenên Spanî û hin rêxistin li wê de tu van amîra kom dike. Lê ji aliyê Kurda ve, ji aliyê em bêjin him di aliyê Herêma Kurdistanê û him jî li derve li Ewropa yan li diaspora. Tu çawa. Em bêjin alîkariyê distîne rê vekirî yan jî rê rê û rêbazên alîkariyê. Tiştek heye tu daxwaz dikî ji aliyê xwe ve yan li ser înternetê me em bêjin heye. Tu çawa karî ji ber ku ne asan e bi rastî ku heger mere tê difikire ev amîrana jimarek mezin tu wan kom bike û sînora derbas bike heya bigihîn li wê de gelek kar û xebat him ji aliyê pera ve jî û kar jî jêr divê rastî çawa tu karê xwe bi rê ve dibe? Bi rastî karê me xuda ku me dest pê kir Luqman ev xwe berhevkirina amûrê muzîkê berî du sal e me dest pê kir. Yanî ê me ji te re bi rastî bêjim berûlo tiştûlo xwe çîk bin rast bin me şixulê li sed deriya xez ez çûme sed cihî ji wî sedî qey yek di do derî min vebûne ji bona ez karibim karê xwe bikim. Çi li vê dirê bêhtir li wir behsa Ewropa dikim yanî ji bona karê berhevkirina instrumenta. Bes ez ji wa kesê nû ez nû ez zû zû yanî çawa ez paş ve nayêm. Daymen ez ez berdewam min û derî nedî bixim ekîd roj derî nedî vebin kesên xêrxwaz hene kesên ku dixwazin alîkariya miletê me bikin gelek hene. Ji bo wilo muzîsyenê bê sînor ez jî hindam bikim na ji wana. Gelekî yanî wek bên gavnek gelekî mezin avêtin ji bona berhevkirina va instrumenta. Dikarê bi 80 sedî wana ev amûrê muzîkî berhev kirin. Ji bo wilo yanî niha kes nedî wek kopya wa dikin yanî em em pê em baş e kopya wa bikin gelekî ji me re gelekî baş e bi rastî. Niha li Berşelona bajarkî Têrasa ye li li Elmanya niha grûpên heval û dostan e dixwazin berdewam bin. Bes wek te gotî Luqman wexta ev amûrê ha me kom kirin me birin Elmanya hîn heta te dît me filmek serê çêkir ser zehmetbûna va amûra bi rastî. Me birin Elmanya piştî Elmanya me birin Kurdistanê bi dehên sînora derbas kirin. Bi rastî ji te re dîsa bêjim zehmetiya zehmetiya ku me bêtir me dît me li Kurdistanê dît başûr me dît sînor çawa li gumrikê yanî bi zorê me derbas kirin hîn gelek sînor derbas kirin bes li hidûd sînorê Îbrahîm Xelîl gelek astengî ji me çêbûn wê dirê. Bes talî heval û dostanî derbas kirin û teban gelek mesrûf lê çû yanî me ti gumrik li tîja tîja ti bajarî neda bes li sînorê Îbrahîm Xelîl me danî me gumrika wa instrumenta danî gumrika wa bi îtîbar ne tişkî rubhî bû bi rastî ew instrument ji bo xêrxwaziyê bû ji bo alîkariyê ne yanî bi rastî. Îcar em bêvî ne cara dî wilo nebî niha nû gelek car nedî jî em ê wilo bişin û dîsa serê me newê çî kirin. Bes aliyê Kurda re bi rastî heta na ti yanî ti ne xêrxwazî ne kesek Kurda heta na Baş e bibûre ez yanî ji bo rew yanî alîkariye rên riyê alîkariyê çawa yanî em bêjin malper heye Hûn îmêla dişînin ji xelkê re, kesin hene, şandeyên we hene ku derin cem xelkê, xelkê dibînin, partiyên siyasî, kesayetên kurd dibînin. Yanî yek bixwaze ku alîkariyê bike, rêk heye ku xwe bigihîne we, amîrekê ji we bişîne, amîrek muzîkê bişîne, yanî çawa hûn xêrxwaziyê yan jî kesên ku bixwazin alîkariyê bikin hûn alîkariya wan werdigirin. Rê hene li cem we em bêjin tiştekî taybet bi tev girêdayî be yan bi saziya we girêdayî be. Bi rastî niha ême saziya me li Kurdistanê resmî ye li vê derê jî li Îspanya jî resmî ne li her du jî resmî ne. Li Kurdistanê û li Başûr û Rojava navê Mîrzo Muzîk Foundation û li vê derê jî nêzîk em ê yanî bêjim du heftî zêde ew ê websayta wê vê çêbê bi Îspanî ye û bi Îngilîzî ye jî. Û yanî gelek yani têkilî diriya wê websaytê de çêbin û heta ji bona alîkarî diriya wê websaytê de bes heta niha meselen diriyan têkiliyên meselen multimedya ser Facebook de ser Twitter meselen karin têkiliya şexsî mir çêkin navê Xenî Mîrzo ez yanî gelek heval û dost bi rastî têkiliyê çêdikin meselen Almanya hinek dixwazin alîkarî Rêberê grûpek me li Elmanya heye heval û dost hene em têkiliya wa bi wa ve digirêdin yanî û em bi rastî em muhtac in gelekî ji bona alîkariyê Luqman yanî ez tenê me bi rastî ev tiştê ha ev karekî şexsî tenê yanî û zanê çiqas yani çiqas wek te gotî çiqas zehmetî wene di berhevkê di vê dirê di welata derbas bike sînor piştî wê terê terê bela bike te çî bike ji niha yanî em bi hêvî ne û piştgiriya vê munazemê ev munazemek Erê bi navê Mîrzo Muzîk e bes munazeme ji bona huner û muzîka kurdî ye, ji bona yanî çawa siyaseta kurdî dimeşê, yanî çawa heta niha munazemek hunerî nehatiye avakirin her çar parçeyê Kurdistanê no alîkariya zaroka bike, alîkariya hunermenda bike, alîkariya senterê muzîkê bike û senterê muzîkê ê rewşenbîrî veke. Û piştgiriya çand û hunera kurdî bike. Divê gelekî yanî em di vî wextê hatine gereke biçkî biçkî bi aqil bifikirin çawa çand û huner pêş dikeve bi rastî. Îden divê gelek yanî em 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 distê hev bigirin piştgiriya hev bikin. Yanî berî di roja kertek hat ji min re ji Rojava û yanî rewşa we gelekî xirab e bi rastî. Gelek senter tên girtin niha. Ew senterê ku gelek hatibûn vekirin xîlaf çend sala ev ev heyvek di heyv ev qanûnek qanûna Qeyser li ser Sûriyê hate çîkirin. Zehmetî rewşa wê gelekî xirab e îcar wadê aborî pir xirab e. Ew zarok jî tune pera bidin herin muzîkê bixwînin. Ji bo min dixwazin yanî ew kerta mesela ji bo profesora tê dixwaze em piştgiriya we bikin. Yanî em jî dixwazin ji hemî miletê xwe Kurd çi li Amerîka çi li Ewropa pêşgiriya me bikin ji bo em karibin wek bê em bibin çi dibêjin wek heleqek yanî karibin alîkariya wan kesa bikin wan profesora wan zaroka yanî derve nemîn karin berdewamiya muzîka xwe bikin bi rastî rewş gelekî pişkî xirab meşê dide Rojava îja em hêvî ne yanî bi rastî em gelekî muhtacin alîkariyê bes yanî çend derba bi rastî ez dibêjim di gelek jiha de em bes Ne ji hunermenda alîkarî tê û ne ji kurda alîkarî tê û ne ji kesî yanî êgo bêhtir pişta me digirin bi rastî bi rastî ji te bêjim na miletê ecnebî ne bi rastî ispan in çîkin em dilê xwe li ser Facebooka ser çîk em çewitînin û em wilo wilo filan kes hunermend wefat bû êdî mir êdî çû û em dilê xwe çewitînin xwe dikujin û yanî ez nabêm te re wa bes ew ew sedrûyî cem'e bi rastî yanî ne baş e gereke em em di wextê çîkê de piştgiriya hunera xwe bikin piştgiriya va kesa ji bo ew Ew kesê ku li Amedê wefat bû ew Seyîdxan. Seyîdxanê Boyaxçî. Apê Seyîdxan rehma Xwedê lê bê. Apê Seyîdxan yanî dît rojê xwe îtalî çi digot Luqman yanî bi rastî hunermend hemû lon rewşa we. Rojê xwe îtalî digot piştî bimirim kes min nepirsê. Yanî çimkî em em ne xwedî em xwedî çand û hunera xwe dernakevin bi rastî. Em miletekî em hunermendê xwe zaneyê xwe rewşenbîrê xwe em guh nadin wan bi rastî. Em miletekî Bes em xwe di Facebookê de em tişta mezin dikin û tişta yanî hemû ne ne rast e bi rastî. Lilesef ez ez baş te bêjim behra dilê xwe dibêjim Lokman çimkî miletek emrê wî hezarê sala ye. Yanî em çikî besît karê çikî mezin çêbike. Belê. Xenî Dirya Dengê Amerîka jî niha tu bûyî mêvanê heft reng. Tu çi dixwazî bangewaziya te çi? Yanî Dirya em bêjin ev kanala me û Dirya vê bernameyê dijî. Rastî yanî got ew karê got dike ez dişopînim ji nêzîk ve dijî û min raportek ser karê te berî du sala kiribû ew xebatên te. Niha çi dixwazi di riya dengê Amerîka re û vê bernama bernama heftreng tiştekî taybet heye ku tu dengê xwe bigînî? Luqman, yanî niha di li Elmanya, li Ewropa gelek bajarê Ewropî gelek heval û dost hene muzîkê dixwînin. Ez ji wan xorta, ji wan kesa, ji wan siyasmedara, ji wan kesê senterên senterên roşenbîrî li Ewropa yanî ez dixwazim ino karin bi xêya têkiliyên biçûçik karin gelek instrumenta berhev bikin, amûrê muzîkê berhev bikin, karin gelek tiştên çi ne biçûçik in yanî herê çi çi konservatorêkî Elman ekîdê çend instrumenta bi te dê alîkarî ji bona ev em welatekî di wextekî şer de ne. Li Amerîka jî wilo yanî yanî niha yekî xitiyarê emrê 80 salekî li Îspanya diçe rojane diçe li konservatuara digerê instrumenta berhev yanî ji bo me Kurda yanî tabi çima em Kurd li xwe li xwe dernakevin yanî wilo jî bi rastî em ji hikûmeta Kurdistanê dixwazin yanî bi îtîbar ev sente ev ev munezemeke rewşenbîrî ye munezemeke ji bona hemî her çar parçeyê Kurdistanê hemî Kurd Kurdarîtî ye Em hêvî ne ew jî karibin piştgiriya me bikin, bi hêvî ne ew jî bi rengekî cedî bi rastî yanî ev sedr bên bêjin tiştek tune yanî bi rengekî cedî têkilî hebin têkilî ne ser esasekî bi aqlî bi rastî em bifikirin çi li Kurdistanê li Başûr çi Rojava em karibin bi hev re yanî gavine mezin bavêjin bi rastî. Yanî daxwaziya me ji Kurda nû Wek min ser gotî Luqman ji van merakizê seqafî li çi li Ewropa çi li Amerîka çi yanî têkiliyê me re çê bikin em karibin bi rengekî û ji hunermenda ji hunermendên Ewropa û xwendevana û kesên kesên normal jî bi rastî karin gelekî alîkariyê bikin ji bona çand û hunerê. Yanî berhevkirina amûrê muzîkî bi rastî li gorî tecrüba min li Îspanya rehet e yanî li Elman li Elmanya û li Belcîka û li Holanda bêjim gelekî rehet e ji Îspanya yanî nahiya aborî de Ji wan re rehetir e bi rastî. Îca nizam Luqman ez çi rengî jî dîsa bêjim bi rengê alîkariyê tê yanî rehet e gelekî rehet e yanî têkiliyê me çêkin alîkariyê bikin ji bona em karibin Kurdistana xwe ew tiştê ku dilê me de çewitê û dikelê bi sedê sala em karibin. Serbilind bin nav alemê û çanda ser nigê xwe bimînê. Yanî bi rastî çend projekt di nav destê me de hene Luqman em sekinî mane. Yani niha em sekinî mane çimkî warê aborî em nikarin bikin nikarin bikin bi rastî. Ez xwe şexsî yanî taqeta min heta heta vê yanî gavê min heta derecekî dikarim bidim piştî wê. Xenî ji bo ji bo Rojava, ji bo herêmên Kurdî li Sûriye û deverên Kurdî yanî bawer dikim te hewl dabû ku li wê de jî senterekî çêbikî lê rewş niha gelekî aloz e. Tiştek ti plan heyî ji bo wê de ku tu karibe xwe bigihîn wê de yanî tiştekî li wê de jî çêbike? Ev xwe ekîd em ê li Qamişlo senterekî vekin. Yanî yanî çi nêzîk û li çi pêşerojê ekîd em ê senterekî profesyonel vekin. Çi navê enstîtût bê û li çi pêşerojê bê konservatuar çi yanî û bi hêvîk mezin ez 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 bi hêvîk gelekî mezin pêşerojê difikirim Luqman. Yanî têkiliyê min gelekî ferane li Ewropa li Îspanya. Em karibin ew senterê em karibin gelek profesora ji Ewropa bîn workshopa çêbikin. Em karibin festîvalên hunerî çêbikin, festîvalên muzîkî û distê me ve tê. Çawa 2013 me li Hewlêr çêkir festîvalê rewşenbîrê ê muzîkî bi têkiliya grûpek hevalên Elman û bi têkiliya hunermendê mezin Îbrahîm Kêvo dîsa em karin Rojava bi rehetî çêbikin. Çimkî têkiliyê me li Ewropa fire ne û profesorên muzîsyan gelekî dilxwaz dixwazin werin yanî beşdar bin, alîkar bin ji bo wan zarokan. Yanî ji bo lo pêşerojê em ê em ê çê bikin Qamişlo. Yanî çima li Helebê, çima li Şamê heye, çima li welatên bajarên Erebî hene, çima cihê me Kurda ji roja roj ve van sîstêma sîstêma Be'es, sîstêma hikûmeta faşîst ne tişt çand û hunera Kurdî ne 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 derecekî pêşkevê. Yanî tê bîra me bi Newroza me çû çawa pey me diketin, çawa dihiştin mesreh dişikandin, çawa nediştin ebeden çand çi tişt navê Kurdî ye. Yani wek bêjê qedexe ye li Kurdistan. Ji bo lo em hêvîne li Qamişo, li Kobanê jî û bi rastî li Efrîn jî di programê me de bû. Wekî demê çê bikin. Wekî de Efrîn ê ê serfiraz bibe, wê azad bibe û û bi dilekî mezin em herin Efrînê û em ê li wê de dîsa govenda xwe em ê li wir dar bikin. Û li hemû bajarokê Kurda ez bi hêvî me em li hev ekîd ez ez vê gotinê dibêjim Luqman çimkî çawa ew instrumentê ku me birin Hatin belakirin li hemû bajarokê kurdî li Rojava. Dîsa em ê li wan bajara em ê merkezê muzîkê vekin ji bo ew zarok berdewam bin, hunera kurdî berdewam bê û em karibin gavina mezin di hunera xwe de bidin. Belê gelek spas Xenî ji bo parvekirina van ev hestê te, hestê te yî xweş û ya dinê jî ew tiştê ku bi destê te ketî ku tu bi xelkê xwe re parve dikî, te xelkê xwe ji bîr nekirî taybet jî zarok paşeroja miletan û di vê rewşa asteng de jî tu xweşiyê bela dike. Ez zanim hineka gotibûn xelk niha ji bo Sûrî em bêjin top û tanga dişînin Sûrî, Xenî Mêrzo amîrên muzîkê dişîne herêmên Kurdî dişîne Sûrî. Ew tiştekî baş e ciyê serfiraziyê yê, serkeftinê ji te re dixwazim û hêvî dikim ku rojên tên gelekî baştir be û ew tiştên daxwazên te jî zû zû bên bidestxistin. Taybet ji aliyê Kurda ve ku karibin bi çi awayî alîkariya vê projeya te bikin yan ev plana te bikin ji bo zarokê me jî wek zarokê xelkê bi muzîka xwe şa bibin û ev muzîk nemire. Dawiyê dijî gelek spas, serkeftî be bi te şa bûm. Spas dikim Kekê Luqman, bi hêvî me serkeftin ji bo te, ji bo karê te û saeta we xweş mala we. Spas.